Merhaba, Destpêkê em xêratina hemû hevalan dikin ku îro yanê dawa me wek dibe qebûl kirin û telbiye kirin. Hatin vekirina vê projeyê me. Projeyê me hinekî em bêjin ne projeyekî ewqas fere ye, projeyekî biçûk e. Weke xwaringehekî şîvê û xwarinên em bêjin gelêrî yên çandî yê ku Efrîn pê dihat naskirin. Li ser vê esasê me xwest em projeyekî wisa pêş bixînin ji bo ku derfetên kar jî em bikaribin ji hevalên xwe yê jin re yê ku bê kar mane piştî ku em ji Efrînê koçber bîn. Em hatin vê derê em dizanin yanî xanî xelkên me îro bêkar in. Li ser vê esasê yê duyemî jî me xwest yanî weke em çanda Efrînê, çanda xwarinên Efrînî jî em biparêzin bi rêyê projeyekî wisa. Li ser vê esasê jî em xêratina hevalan hemûyan dikin û hin xwarinên ku em dibên xwarinên Efrînî wan xwarinên jî belkî dexîl in yanî di çandê me de me hew jî xwest em bi wir pêşkêş bikin. Îro li vi derê li Mentiqa Şehba wek desteya jin projek em pê robîn. Wek piştgirîk ji bona jinê jin bikaribe di her derekê de îspatê xwe bike û bikaribe rolê xwe bilîze. Bi taybet em bibên wek aborî, debara malê jin dikarê wî tiştî bike û ev bi dervê xwaringeha me çêkir bona wî tiştî hevalên jin cem me hene ew wê hêza di wana de heye. Me got li vi derê wek em bibên xwarinên Efrînê, çanda Efrînê, xwarin tiştin hene ji bîr bîne. Em dixwazin vî tiştî jî dîsa vegerînin li vi derê wek xwaringeh çêkê. Û wek jin jî em dibînin mesela na jin daketiye qadê kar, jin nebûşe meselen ev wek alîkarîk ji wê jinê re bikaribe yanê ew xwarin nikanê li mala xwe çêbike wek vi derê xwaringeh kanê wî tiştî jî çêbike. Û em dibên bongo me li her jinekê li ku derê dibê tu carî mebe ez bê hêz im ez nikarim bikim. Dema jin dixwaze dikarê her tiştekî bike û tu li ku derê bî karê xwe berdewam bike. Û em serkeftinê ji xwaringehê me re dixwazin û em van hemî gel dikin em dibên werin xwaringeha jiyanê.